Gencîneya veşartê ya Hewlêrê. Li Hewlêrê paytexta dîrokî ya Kurdistanê di sala 2003 de ciwanekî bi navê Nûbar di arşîva bajêr de wekî arşîvkar dixebitî. Nûbar 35 salê bû. Ew bi çavên tijî Meraq, porê reş ê şevgir û xwedî wî dilê bû ku her dem li pey çîrokên kevnên bajarê xwe bigere. Hewlêr bi qesra xwe ya bi hezaran salan, bazarên xwe yên zindî, çemên xwe yên bişewat û kolanên xwe yên tijî çîrok ji bo Nûbar wekî pirtûkxaneke zindî bû. Her kevirekî bajêr dîrokek dihewand û Nûbar bawer dikir ku hin ji wan çîrokan hê li benda dîtinê ne. Rojeke payîzê ya sar dema ku baran bi nermî li banê avahiya arşîvê dixist, Nûbar di nav jêrzemîna tarî ya arşîvê de li belgeyên kevn digeriya. Toza salan li ser rûpelan rûniştibû û bêhna kaxizên kevn hewayê tijî kiribû. Ji nişkê ve di nav qutiyekê çermî ya kevnik de wî belgeyeke kevn dît. Di hindirê belgeyê de nexşeyeke bi destan hatibû xêzkirin ku Hewlêr di sed sala 18 de nîşan dida. Li ser nexşeyê sembolên razdar hebûn. Stêrkeke pêncgoşe, şêrekî bi şêwe û nivîsek bi tîpên biçûk. Sira bazirganiya rêya Hêrîş. Dilê Nûbar bi heyecan lê da, ji ber ku ev ne nexşeyeke asayî bû. Wî nexşe bir cem hevalên xwe yên kar, lê wan bi ken gotin: Nûbar, dibe ku ev henekeke xwendekarekî kevn be, li bajarê me sirên wisa nînin. Lê Nûbar bi hîsên xwe bawer bû. Wî hîs kir ku ev nexşe dê wî ber bi çîrokeke wenda ya dîroka Kurdan ve bibe. Wê şevê di odeya xwe ya piçûk de wî nexşe di bin lampeya xwe ya taybet de lêkolîn kir. Dema ku ronahî li rûpelê ket, xêzên nû ji nişkê ve xuya bûn. Rêyek ku ber bi jêrzemîna veşartê ya xaniyekê li taxa gela Hewlêrê ve diçû. Nûbar nikarîbû bawer bike. Wî ji xwe re got: ev ne henek e, ev sir rastî ye. Sibeha din ew bi hevala xwe ya zarokatiyê rojînê re axivî. Rojîn lêkolînera dîroka avahiyan bû. Keçeke bihêz, bi porê reş ê dirêj û çavên wê wekî stêrkên şevê dibiriqîn. Wê bi baldarî li nexşeyên herî û got: Nûbar, ev nexşe dibe ku me ber bi genciniyeke dîrokî ve bibe. Rêya Hêrîş di sed sala 18 de rêya bazirganiyê ya herî girîng a rojlata navîn bû. Dibe ku ev gencîne bi wê re têkildar be. Her duyan bi hev re biryar dan ku li xanî bigerin. Lê wan dizanîbûn ku ev rêwêtî ne hêsan e. Xwediyê xanî pîremêrekî bi navê Mam Şervan û firoşkarê antîkayan bû. Mam Şervan mêrekî bi rîspî bû, bi çavên tijî şarezayî û dengekî wekî çîrokên kevnare diaxivî. Dema ku Nûbar û Rojîn çûn cem wî, wî di destpêkê de nedixwest derî veke. Wî bi dengekî bilind got: ev xanî çîrokên xwe yên razdar hene. Hin sir çêtirin ku veşartê bimînin. Lê dema ku Nûbar nexşe nîşanê wî da, rûyê Mam Şervan guherî. Wî got: bapîrê min ê mezin li ser gencîneyeke veşartî ya bazirganên rêya Hêrîşê axivî bû. Her wiha wî digot ku di dema şerên bi împaratoriyên mezin re bazirganên Kurd tiştekî girîng li Hewlêrê veşartibûn. Wî îşaret bi kevirê ecêb ê li qata mitbaxê kir. Kevirek ku bi sembolên piçûk hatibû xemilandin. Nûbar û Rojîn bi baldarî kevir hildan û li jêrê zengileke hesnî ya zengarî xuya bû. Dema ku Nûbar zengil kişan, dergehek ber bi jêrzemîneke tarî vebû. Hewaya ku ji zêrzemînê bilind bû, şil bû. Ew bi bêhneke nezelal a biharatan û toza salan bû. Rojîn çira xwe ber bi jêr ve girt û hêdika got:
Heldang di dîwar da hatine kolan. Divê em bi baldarî dakevin. Nûbar dilê xwe bihêz kir û her du bi tirs û meraq daketin jêrzemînê. Jêrzemîn teng bû, dîwarên wê bi qateke xwe bigirtî bûn, wekî ku sedsalan bê dest lêdan mabû. Ronahiya çirayê bi zorê dîwarên kem ronî dikir. Lê ji nişkê ve nûbar tiştekî dibirxê dît. Ew qetiyeke bi darê reş bû ku bi xemlên sedefê yên nazik hatibû xemilandin. Kilîda qetiyê zengarê bûbû. Lê rojîn ku her dem amûrên xwe yên piçûk bi xwe re dibirin, bi çend lêdanên bi çakûçê kilît vekir. Dema ku qetî vebû, bêhna kaxizên kevn û biharatên wenda hewa tijî kir. Di hundirê qutiyê de ne zêr û ne jî cewahir hebûn. Lê komek nameyên bi destan nivîsandî, deftereke rojane ya çermî û peykerekî piçûk ê şêr ê ji hestî hebûn. Name yekem car di sala 1756 da ji aliyê bazirganekî bi navê Kamîran Berbendî ve hatibû îmzekirin. Têda nivîsî bû ku heqîqeta li ser karwanê rêya hêrîş divê veşartî bimîne. Nûbar û rojîn bi baldarî dest bi xwendina nameyan kirin û hêdî hêdî sira tirsnak eşkere bû. Kamîran Berbendî di aloziyeke bazirganiyê de bû ku têda bazirganên bêguneh hatibûn kuştin, da ku sirên bazirganiyê yên rêya hêrîş werin parastin. Ev gencîne ne zengînî bû, lê ya delîlên sûcdar ên li ser vê bûyerê bûn. Name, peyman û hûrgiliyên li ser kompoyeke ku navê malbata Kamîran dê leke bikira. Di defterê de Kamîran bi xemgînî nivîsî bû. Me çewtî kir. Ev heqîqet dê ne tenê me. Lê tevahiya navê bazirganên Kurd ên Hewlêrê hilweşîne. Min ev delîl veşart da ku pêşaroja me bê parastin. Nûbar û rojîn mat mabûn. Rojînê got, ev ne gencîneya ku me hêvî dikir, lê ev çîrokeke ye ku divê were zanîn. Nûbar serê xwe hejand. Lê gelo eşkerekirina vê heqîqetê dê rast be, dibe ku ev sûcdarî malbatên îro jî leke bike. Dema ku ew di nav nîqaşê de bûn, ji nişkê ve dengekî bilind ji jor hat. Dergeha jêrzemînê bihêz hat girtin. Kesekî di hundir de ew asê kiribûn. Dilê wan bi tirsê lê dida. Rojînê hewl dida ku telefona xwe bikar bîne. Lê sinyal tune bû. Bênstandin di jêrzemînê de dijwar dibû û tariyê wekî xefkekê hawirdir li wan teng kiribû. Nûbar got, divê em rêyeke din bibînin û bi çirayê dîwarên kev lêkolîn kir. Piştî çend xulekan wî kevirekî şelû dît. Bi alîkariya rojînê wan kevir rakir û li piştê tûneleke teng xuya bû. Rojînê bi hêvî got, dibe ku ev rêyeke revê ya kev be. Bazirganên wê demê bi gelemperî rêyên wisa ji bo ewlehiyê çê dikirin. Ew bi zehmetî di tûnelê de meşiyan. Tûnel ew qas teng bû ku hema hema nikarîbû nefesê bistînin û dîwarên wê şil û sar bûn. Piştî rêwêtiyeke dirêj û tirsnak, ew derketin korîdoreke binê erdê ku ber bi mizgefta kevn a li taxa Kela Hewlêrê ve diçû. Dema ku gihîştin ser erdê, bayê sar ê payîzê rûyê wan hênik kir. Wan tavîrê gazî polîsan kir. Lê dema ku vegeriyan xanî, mam şervan wenda bûbû. Qutî û hemû tiştên di hundirê wê de tune bûn. Tenê deftera rojane ya Kamîran li ser masê mabû. Nûbar û rojîn biryar dan ku lêkolîna xwe bidomînin. Hin belgeyên wan ên din ku di nav arşîvekeke kevn de li Silêmaniyê bûn, li wir wan belgeyên zêdetir li ser Kamîran Berbendî dîtin. Piştrast bû ku Kamîran ji ber sûcdariya xwe xwe kuştibû û malbata wî ev heqîqet bi sedsalan veşartibû. Ji ber ku eşkerekirina wê dê navê wan leke bikira. Lê Nûbar û rojîn bawer bûn ku
دیروک دوی راست ورنویسین جبر کو و شرطنا حقیقتی تنه دی خلطین پیشروج دوباره بکن. پیکر شیر اکو دقیقه دابو دیار بو کو کلیتک بو. اول دولابه که تایبت دموزخانه دیروک یا حولی دا هاتبو پرستن کتی دا بلگیندن این لسر آلوزی بازرگانی هاتبون و شرطن. نوبر و روژین اف بلگه رادستی مزایخانه کرن و مزایخانه بلیاردا کو پیشانگه که لسر و دیروکا جبری کری ساز بکه. پیشانگه بو جه مراقا خلقی هولیره و جوانن باجر دست به لیکولینا دیروکا خویا بازرگانیه کرن. چیروکا کامیران بربندی بو میناکک جبو نقاشن لسر حقیقت برپرسیاری و گرنگیا هنبونه جپاشروژه. لی پرسن مزن به برسفمان که او در جر زمینه دا آسه کربو. مام شروان چبو کدره. نوبار و روژین گمان دکرن که مام شروان آگاهین زیراتر لسر گنجینه زانی بو و ندخواست حقیقت به تواهی اشکره ببه. دبه که وی قطی گرته بو دا که ناوه که مالباتی بپارزه یانجی دبه که کسک یدن لپای و سره بو. مهکشون دا دمه که نوبار ایواره لبر پنجره آخوه رونشته بو و لروناهین حولی ردنیاری وی نامک بینا ورگرد. دنامه دا هاتبو نویساندن که جارنان و شرطنا حقیقت جی اشکره کرنا و اولتره. سپاس جبو و گراندنا دفتره لی جبیر نکه هن سر چیترین که د تاریتی دا بمینن. دناو نامه دا زیرینکک گونا بازرگانی هبو که لسر و سمبولا شیر هاتبو نقشاندن. نوبار زیرینک دناو تلین خدا زورند و بشری و دل خدا گوت هولر هر تم سرین خواه هنه و دبای که هن جوان بقصدی و شرطینه. 2 سال شوندا نوبار و روژین جبر لیکولین خویان لسر دیروکا بازرگانیا کرد بون نافدار. وان چیروکین کونین ریا هیریش جنوبا زندگی کرن و جوانن هولره به میراته خویا دیروکی و گریدان. پیشنگاه لمزایخانه دیروکی بو سمبولا هیویه که نشان دا که دیروک هرچند ترسناک بیجی دکاره ببه روناهیک جبو پیشروژه. نوبار هر جرا که دناف تاخا کلا هولی ردا دمشیا لکورین کن این خانیین نهری و دل خدا دپرسی گلو هی چند چیروک لور لبندا دیتنه نه. روژه که دما که اولبر قصر هولی را رونشته بو و لچمه بشوات ای باجر دنهری کچه که جوان نیزی وی بو. وی گوت مامه نوبار منجه پیشنگاه و الهام گرد. از دخوازم دیروکا مالباتا خو لیکولین بکم. دبه که چیروکین مجی لور و شرطی بن. نوبار بشری و گوت کچه هر کوره که هولی ره چیروکه که دهوینه لی دوی دلی تا آماده بکو گوه بده. وی زیرین که کنج بیرکا خود درخست لی نهری و فکری. دیروک نه تنه چیروکه لی ده همان دمه دا او درسه که مبهه و گریده ده. جوه روژه شون و نوبار و روژین لحوله ره بون سمبولن لگرینا حقیقته. چیروکین وان دناف بازارین باجار دا، دناف ستران شبهرکان دا و دناف خیالین جوانان دا بلاو بون. و حوله به همو سرین خواه وکی هر دم زندی ما. لبن دوان کسان بو که او جسارت بکن دا که چیروکین وین نو ین و شرطی ببینن.